li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di îlonaborî de hejmarek ji bin pêkirinan hatin kirin. Hevtrêxistinên mafên mirovan ên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê raporeke hevbeş derbarê wan bin pêkirinan belav kiriye. Berpirsê rêxistinekê ji wan ji tora medyayî Rûdawê re ragihandiye ku ew rêxistin raport û dengên xwe digihînin rêxistinên navdewletî û kar dikin ku bandoreka wan jî hebe. Em digihînin wan saziyê navdewletî û bêtir em digihînin saziya a komîta mafê mirovayî a navdewletî û ew raportê ku derdikevin li ser Sûrî gelek tiştî ku van raportê van saziyê ku em bi hev re ne gelekî tekîliya xwe li ser van raportana dike. Di raporê de amar û hejmara kuştî, birîndar, girtî û revandiyan li navçeyên cuda cuda hatine belgekirin û nîşandan. Ew binpêkarî ji aliyê hêzên Tirkiye û grûpên çekdarên alîgirên wan ve her wiha ji aliyê çekdarên Daişê yan hikûmeta Sûriyê ve yan jî hin aliyên din ve hatine kirin. Artêşa Tirkiye û Artêşa Azadbêra dixwazin deverên Kurdî ji xelkê Kurd vala bikin. Ew cihekî ihtilal e, dagirkerin. Dixwazin xelkê Kurd teغîra dîmografya mantîqa Kurdî çê bikin. Xelkê Kurd ji wê mantîqê giş derkeve. Êma wek rêxistinên mafê mirovan Sûrî çi Kurdî çi Sûrî em dibêjin dibe va Artêşa Azad û Artêşa Tirkiyê ji bê şert ji erdê Sûrî kaşibe vekşe. û din dibe ku xelkê me vegere deverê xwe, xelkê me vegere cîr xwe, xelkê me li warê xwe vegere teغîr nemîne, binpêkirin nemînin, ew intihakatên mezin bi heqê mafê mirovan li we deveran tê kirin dibe ku bisekinin. Wê raporê amar û zanyarî derbarê binpêkariyên dirêjahiya meha îlonê ragihandine. Ji rêxistinên ku beşdarî di wê raportê de kiriye rêxistina Kurdî ya mafên mirovan li Sûriyê Dad, rêxistina Kurdî ya mafên mirovan li Sûriyê El Rasid, rêxistina mafên mirovan li Sûriyê Maf û çend rêxistinên din. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.